Hemû bi xêr hatin ser sera û ser çava ka komûna me îro li vê derê ji ber şehadeta di hevalî pêşenga hevalên me heval Zîlan û heval Sema ka li vê mehê de şehîd ketin û xwe kirina fedayê miletê xwe û gelê xwe û em li ser xatira ruhê hemû şehîda û heval Zîlan û heval Sema heçî hevalê li vê mehê de şehîd ketî em hevala dawetî deqîqeyê rêz girtinê dikin. Şehîd rêya me ron dikin saxin ti carî namirin. Kerem kin. Em dayê Sûrî û dayê Leylo dawet kin van mûmka pê yexin. Em li vê derê komûna ji ber bîranîna şehîda, bîranîna sê hevalî pêşeng, hevalêka tekoşîn dayîn û berxwedan kirîn û li hemberî zilmê, li hemberî xayîntiyê çalakî kirîn. Em ê ji ber wan hevala em li vê derê kom bûne, em ka wan bîr bînin. Tevahî şehîdên meha Hezîranê bi bîr tînin. Heval dizanin mehekî me bê ku me tê de bedêl dabin, me tê de şehîd dabin nîne. Yanî di oxira azadiya vî miletî de bi hezaran şehîd hatine danîn. Ji ber wê yekê jî taybet di meheka wisa de ku yek ji pêşengên herî mezin yek jî ku serokatî Heva Zîlan wek xwedawenda azadiyê wek jinekî xwedawend pênase dike. Di vê de di vê mehê de Heval Zîlan çalakiya xwe fedayî li beramberî dewleta Tirk a dagirker dike û di em bêjin di sîhê Hezîranê 96an de Heval Zîlan çalakî dike. Wisa wek meqteekî em dikarin ji destpêka nameyê Heval Zîlan ji hevala re bixwînin. Mesela Heval Zîlan di nameya xwe de dibêje, Ji bo jiyanê yanî qerara min gelekî mezin e, îdîaya min gelekî mezin e. Dibê ez dixwazim bibim xwediyê jiyanekî bi rûmet û ji bo ji bo vê çalakiyekî mezin ez hildibijêrim. Dibê ji bo ku ez ji jiyanê û mirovan gelekî hez dikim ez vê çalakiyê dikim. Yanî heval Zîlan di nameya xwe de yanî di vê mektûbê de meselen di vê beşê ê nameyê de bi rastî jî meselen em hemû karin fêm bikin heke rêbazê çalakiya heval Zîlan ne tenê rêbazekî em bêjin întîharî ye. Di di vê çalakiyê de xelasiya miletekî heye. Di vê çalakiyê de tirsekê meselen di nava dilê dijmin de dê avakirin. Ji xwe heval Zîlan di nameya xwe de dibêje meselen însanê mezin lazim e xwedî çalakiyê mezin bin, xwedî fikrê mezin bin. Zeynep Kınacı bi navê xwe Zîlan di sala 1972yan de li gundê Elmalê ya bi ser Meletî ve hatiye dinê. Malbata wê ji eşîra Mamurekî ye. Zeynep Kınacı perwerdeya xwe ya seretayî, navîn, lîse û zanîngehê jî li Meletî dixwîne. Beşa Rêberî û Şêwirmendiya Psîkolojîk a Zanîngeha Înönü diqelîne. Rastî jî em vê rojê em gelekî bi êş dibînin û em jê jî em hêz digirin û di şexsê Şehîd Zîlan de em hemû şehîdên cîhanê em bîr tînin. Bi xwînê zor.